Li tenişta vê yekê niha encama şerê li başûrê Sûrî çi ye? Di sê rojan ji xwe şer li wê derê bi dijwarî çêdibû duh ew şer hate rawestandin. Li gor çavdêriya Sûrî a mafê mirovan 500 kes di wî şerî de hatine kuştin. Yanî ji ber ew şerê ku hat kirin yan jî ew êrîşên ku çêbûn bersiva ku hat dayîn ev qas mirov hatine kuştin lê ev ne hejmara dawiyê ye li gor ku tê gotin ji ber li Siweydayê hêdî hêdî cenazeyên din vê gavê derdikevin. Çavdêrî dibêje ji vana 154 sivîl in yanî yên ku di hundirê Siweydayê de û derdora wê hatine kuştin. Dîsa 79 şervanên Durzî ne yên komên Durziyan ên ku li hemberî êrîşan şer dikirin. 15 karmendên hikûmeta Şamê ne, hikûmeta Şamê ku di encama êrîşên Îsraîlê de û di Siweyda û derdora wê jî bêtirî 200 çekdarên wan jî li wê derê hatine kuştin û 18 bedewî ne. Bedewî jî eşîrek e ku li derdora Siweydayê ye. Tê gotin ku destpêkê êrîş ji wan de dest pê kir û piştre hikûmetê piştgiriya wan kiriye. Halê hazir bêdengiyeke baldar li Siweydayê heye ku hîna jî lê digerin ka çi li wê derê çêbûye, çi encam li dû van êrîşan maye. Xelkên Siweydayê, xelkên Durzî heta niha jî li wê derê digerin.